Xêrhatina we dikin ya Radyoya Star FM. Bi rastî weke cejnê em bêjin vê heyva Remezanê, bi rastî Remezana me xweş bihurî. Germê ne hisehan û di vê heyvê de jî gelek eydê me hebûn. Em karin neka bijûka eyda jinê, eyda Nîroz. Bi rastî em kêfxweş in bi eydê. Lê beriya niha em hisan xweşiya eydê bêhtir hebû. Nav hev de hebûn, gelek alem hajer dûr ketiya. Eyda xwe pêşî şervanê xwe pîroz dikin li Girêla, li Bendava Tişrînê û li welatê xwe yê Misilman tev de pîroz dikin. Û hêviyê me jî bi rastî ji bo îsal em dixwazin em dijî bi rastî destûrê derketin, destûr jî ne wek hevî bû. Em dixwazin Sûriyeke wek hevî la merkezî bê, me her kes mafê Xwedê de bistênê, çi milet bin yanî çi misilman bin, çi êzîdî bin, çi Siryanî bin, Ereb bin, em hemû yanî em xwe bi navê ma demokratiya divakir, em dixwazin Sûriyeke demokrat. أبو نواف.